xwe bi belgedayîna şagirtên xwe yên Kurdîgehê ku polên xwe bi serkeftî qedandine û bi muzîk û govenda Kurdî bidomînin. Berî dixwazim bibêjim ku ziman ji bo mirovan, gel û neteweyan rûmet e, nasname ye, hebûn e. Di heman demê de hêmanê bingehînê netewebûnê jî ye. Mirov bi zimanê xwe dibine mirov, gel û civak bi zimanê xwe dibin netewe. Em Kurd jî bi parastin û pêşvebirina zimanê xwe dikarin bigihîn azadiya xwe. Îşev jî em bi sedema pîrozbahiya 21ê Sibatê Roja Zimanê Dayik ya Cîhanê hatine cem hev. Dubare hûn hemû dîsa bi xêr hatin. Roja Zimanê Dayikê şexsê gelê Kurd de ji bo gelê hemû cîhanê em pîroz dikin. Hevano a niha cîhanê de 7000 ziman hene, 200 2500 ziman ber bi tunebûnê ve diçin. Ev gef dît ku UNESCOyê 1999 an de ji bo li hemberî bişaftinê bisekine diye bîstekî Sibatê ev cejn îlan kir. 26 sal e em vê cejnê pîroz dikin. Mixabin hêj gelek ziman ber bi tunebûnê ve diçin. Zimanê Kurdî jî yek li nav wan zimanan de ne. Baş dizanin ku dagirker dema ziman têk biçe, ziman holê re be, netew jî holê namîne. Ji xwe yê netewa dikin netew sê xal in. Yek çand e. Çanda me çandeke kurdewarî ye. Ya duyemîn ziman e. Zimanê me zimanê kurdî ye. Ya din jî welat e. Welatê me Kurdistan e.